Belê bîneran, serinca rakêşen bo Eyn Îsê. Eyn Îsê devereke stratejîka gelekî giring e. Eyn Îsê rêya rêya M4 û M5 bêguman dikeve ser vê rê, rêyeke stratejî ye. Dikeve Reqayê Eyn Îsa bi xwe. Lê Kobanê û bajarên din hema bêje hemû bajarên Bakurê Rojhilata Sûriyê bi hev re girê dide. Armanca Tirkiye ye ku vê deverê jî kontrol bike digel hêzên xwe yên çekdarên dijberiya Sûriyê wekû Nasir Harîrî, El Esas Serokê Îtîlafa Nîştîmaniya Opozîsyona Sûriyê defha vê yekê dike. Di heman dem de ew dever dikeve jêr çavdêriya Rûsyê. Hûn dizanin Rûsyê bo Efrînê çi kir? Dibe bo vê deverê jî cihê baweriyê nebe, Amerîka li wir dûr e. Dibe li wir jî naft naft jî nebe. Trump bixwaze kontrol bike. Yanî rewş hinekî tevlîhev e. Ne hinekî dibe gelê jî tes'îd be. Doktor Zara Salih akademîsyen li bajarê Birmingham ya Brîtanya digel me ye. Doktor ez barim tu baş rewşa Eyn Îsa dişopînî. Hêrişên Tirkiyê û dijberên Sûriyê ku ew alîkariya wan dike. Tu çawa dibînî gelo fi'len weke Nasir Harîrî dibêje îazê dide? Wê operasyoneke berfireh bête kirin li wir. Belê spas ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Helbet yanî axaftina Nesir Herîrî ne axaftina wî ye ji ber Nesir Herîrî bi xwe yek ji destekên Tirkiyê yanî ti nexwedî nexwedî biryar e û tiştek destê wî de nîne. Ev gefên vala ne di baweriya min de. Tenê em divê em bizanibin eger em hinekî vegerine bi şûn de gava ku Efrîn Da kete yanî Rûsya da weke sefqek yanî guhert bi Xûta bi bajarokê Xûta wî çaxî navbera wê û Tirkiya de bû. Wî yanî rehnikeke kesk hebû ji aliyê Rûsya ve. Ya dîtir gava ku Amerîka rehnika kesk da Tirkiya de serê kaniyê û Girê Spî dagir kir. Di vir de îro ti rehnikê kesk nînin Yek yek ya yekem ji aliyê Amerîka ve ji bo wê ku Tirkî devera Eyn Îsa dagîr bike ya di duwa ti berjewendiya Rûsya nîne ku Eyn Îsa bikeve bin distê Tirkiya de ji ber ku ev plana plana ku îro Rûsya dixwaze Eyn Îsa bixe bin Distê xwe û ê rejîmê de di navbera wa li hevhatinê Rûsya û Tirkiyeyê ye ku ji Nagornê Karabaxê dest pê kirin û li devera Idlib. Yanî ew Tirkiye, Rûsya îro Tirkiye bi kar tênê ji ber ku ji destpêkê de ev saleke jî Tirkiye gefan dike ku wê yanî berdewama di van şerên xwe de dijî Kurda divê wan deverên xwe firehtir bike. Belê belê doktor taban me hinekê behsê cografya Eyn Îsa kir. Tu zanî Eyn Îsa ez bawerim tu pêtir dizanî ku girîngiya vê çi ye. Gelo yanî Eyn Îsa heta taban tê gotin ku Tirkiye li hindek xalên çavdêriyê vekêşaye li hin deverên din. Ji bo ku hêza xwe bînte vir, li vir zextê dirûst bike. Heta tê gotin jî ku dibe Tirkiye vêrê kontrol bike ne ku zextekê bike ji bo ku rijêm bête virê. Rûsye jî vê yekê dixwaze wek ku tu dibêjî. Gelo girîngiya Eyn Îsa çi heye? Naft wêrê nîne, bes girîngiya çi çi heye yanî? Belê, di destpêkê de jî te jî anî ziman, girîngiya Eyn Îsa yanî navendeke biçûk e, lê ew dikeve yanî cihê cografya wê gelekî giring e. Yanî hemû yani deverên Kurdî û bi wan hundir wê Sûrî ve girê dê yanî Reqaya, Heleba, Minbice yanî hemû deverên û ya di dua M4 di wir de ye. M4 yanî weke dibê riya herî stratejîk e ku wan devera Sûrî bi hev ve girê dê. Ev yek ya di dua tiştekî dî giring heye ku ew jî di warê siyasî dirûnî de ye. Yek jê Navenda Eyn Îsa ew paytexta îdarî siyasî ye ji bo rêveberiya xweser. Ev go go Tirkiye dixwaze go û ew dever ji destê Kurdan derkeve. Ya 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 yanî ji Tirkiye re ne derda ji ber Tirkiye dizane go Rûsya nahêle go Tirkî wê deverê bibe lê rejîm jî û Rûsya jî û Tirkî jî hemû her sê jî wê razî bin eger ew dever tenê mebest heye divê ew dever ji destê Kurda derkeve. Belê. Yani ev Belê belê diktor taban pirsekê din heye tê gotin ku Şehrul Esel êdî nabeyna îlaqatên taybetên bi hêzên Trump û Erdogan xerîke dê bi dawî hê tu zanî heyvek maye kêmtir heyveka dî maye wê Biden bête Qesra Spî. Tu nabînî ev deme yê hesas e, êdî Tirkiye bi xwe bi firset dibîne, hind ew tiştên ew dixwaze kontrol bike dibe. Serdemê Biden wisa nebe wekê em jî rewşê dişopînîn. Jixwe ev mebest ji vê ev leza Rûsya û Tirkiye ku dixwazin ev meha dawî karibin yanî de facto çêbikin wê deverê bi dest bixin fişarê ser hêzên Sûriya Demokrat bikin ku wê deverê vala bikin ji hêzên Rûsî û ê rejîmê re. Mebest ev e ji ber wilo jî lê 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 Tirkî bi xwe jî gelekî dizanê ku Rûsya nahêlê ku Tirkî derbasî wê deverê bibe. Leyîsk hemû dikeve wê deverê de ku yanî ku karibin berî ku Joe Biden were vê plana ha yanî ev plana Rûsî ye ev plan bi xwe Rûsî ye û wê deverê bixe destê xwe de lê ez bawer nakim ku ev plan herê serî Ji ber ku yek jê Amerîka heta niha rast e Amerîka ti helwestê xwe fermî dernexistiye lê Amerîka rihniya kesk nedaye Tirkiye. Diktor me gelek caran li vir me ev pirse şipandiye. Gelek caran tu wekû çavdêreke rewşê xelkê wê deverî jî bêguman nêzîk ve dişopînî. Gelek caran teweqat wisa bûn ku Amerîka rê nade. Lê sînaryo û teweqatên wisa bîne dîfakto bûne rastî ku teweqa çi kesê de nebûne. Bi nimûne şerê Serêkaniyê, Girêspî, ev e Efrînê ye, ev e gelek pirs û babetên din e. Êdî Tirkiye tu zanî bo berjewendiya xwe her tiştekê dike bi taybetî hesasiyeta wê li hember ew îdara zatiya Kurdan li Rojavaya Kurdistanê, Bakur û Rojhilata Sûriyê. Tu nabînî Erdogan dê vê hêla sor jî derbas kê gelo? Ez ne bawerim ku Erdogan yanî Erdogan ev saleke nerawestiyaye ku şer bi Kurdan re dike dixwazin deverê xwe fere bike. Lê weke berî niha jî min got gava ku Tirkî derbasî Serêkaniyê û Girê Spî bû, deverên Amerîka bû, wî çaxî Amerîka rihniya kesk daye de û ew dever vala kirin ji Rûsya re. Yanî tu wilo li Efrîn jî çêbû Rûsya ji ber ku di bin çavdêriya Belê axir diktor mişkile vê Rûsya ye yanî kêşa Rûsya tu zanî tevgera Kurdan de bi dehan salên derbas bê heta Komara Kurdistan li Mehabad ba şoreşa Agirî bigire were Efrînê gelek qonaxên cuda da Rûsan Îtîhad Sovyeta berê jî heta bêguman Kurdistana Sor Wê rê jî bigire te dît Stalîn çi kir. Yanî tecrûbê Kurdan gel wan heye. Gel Kurdan siyaseta xwe ya derve xwedî moral nîne. Eksa Amerîka. Amerîka tu dibînî xwedî moral e berdewam di qonaxên dijwar de hewara Kurdan tê. Yanî mebesta me Rûsye ye. Ew dever kevîte bin çarçêvê parastina berjewendiyên Rûsye û çavdêriya Rûsyê. Rûsye bû nehalke gel û bi Erdogan bêje kerem ke weke Efrînê. Na yanî berjewen weke min got berjewendiya Rûsya nîne ku Tirkî bixê wir de. Ji ber ku Rûsya mebesta wê ew M4 bikeve bin destê wê de bi M5 ve jî girê bidê. Yanî ew niha hevalbendiyeke demkî bi Tirkiye re heye heta ku berjewendiyê xwe bibê. Ji ber ku mebesta Rûsya ku bikeve wan deverê ku îro di bin destê Kurda de ye. Ew dibîne Îsa Eyn Îsa derfeteke baş e ku berî ku Joe Biden were. Ji xwe ya herî weke te jî got anî ziman ya herî bêbext di dîrokê de derheqê Kurda de Rûsya ye. Îro îro rast e ew hêzeke biçûk Rûsî li Eyn Îsa û li wa devera heye lê ne ew dever ne radestî destê radestî Rûsya nebûwa. Eger eger hêzên Kurdî hêzên Sûriya Demokrat karibin Di van demên dawî de berxwedanekê bikin û razî nebin yan ji wê deverê dernekevin û qebûl nekin şert û mercên Rûsya bawer nakim yanî wê ev dever bimêne di bin destê kontrola hêzên Sûriya Demokrat de wê Rûsya nikaribê vê planê bi Tirkiya re bibê serî. Belê. Belê doktor axir ev jî kêşeke din e. Bo gelek deverên din jî wisa bûye. Lê tu dizanî teknolojiya û teqeniya serbaziya aliyê beramber Gelekî pêz e. Tirkiye bo nimûne endama NATO ye, teknolojiyeke pêz e serbaziyê ye. Taybetî heger balafiran rake, balafirên tenanet yên bê paylot ew dikarin tewazina hêzê bigorin. Me dît şerekî gelekî dijwar Serêkaniyê û deverê din hat nekirin, gelek qurbanî hat nedan. Bes rojekê, du roja, hefteyekê neşên beramber welatekî din yê zebelahê serbazî berxwedanê bikin. Henî tu çi hat bînî? Pêwîst e çi bête kirin gelo? Ez bawer im yanî pêwîst e Kurd yanî vê dozê li Amerîka bikin berî her tiştî ji ber ku yanî tenê hêviya Kurda di Amerîka de ye ji ber ku yanî ew peymana ku Amerîka û Tirkî Amerîka û Tirkî bi hev re îmze kiriye sala bihurî 2019 de gereka yanî pê pabend bibe Tirkî îro Yani ez ne bawer im ku ev tiştê çê dibe Amerîka rast e tişt deng jê nayê bes wê ez bawer dikim hêzên Sûriya Demokrat. wê newlo razî heybin ku pêwendiyê wan li gel Amerîka nebin yanî divê yanî dozê li vê vê alî de bêhtir fişarê ser yanî pêwendiyê xwe bi Amerîka re bikin ku karibin di vê dema ha de vên van êrişên Tirkî rawestînin yanî vê plana Rûsî nebin serî ji ber ku mebest jê hemû ew plana Rûsî ku herê serî Belê. Belê doktor taban heta heta bo Amerîka Tirkiyê jê kerem behs bikin tu zanî berjewendiyên Amerîka Tirkiyê berjewendiyên dûrmewdana du helîfên stratejiyên hevdu ne tu zanî serdemê Îtîhad Sovyet dema şerê sar yê Amerîka bi taybetî jî ger Rûsyê Tirkiyê çand alîkariya Amerîka kiriye. Tu dizanî jî Qaîde Encerlîk li wir heye, gelek sîlehê yê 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 hesasê Amerîka li wir heye. Hendî tu nabînî eger bîte Tirkiyê û hêzên Kurdan an Rojavayê Kurdistanê di tirazê de tu zanî ciyawazî çanda gel û exîren jî keve berjewendî ne. Tu nabînî yanî ew dilxweşkirina beşeke zora çavdêran bi îdaraniya Amerîka jî li ser erdê belke tiştekî din be? Belê rast e yanî her û her berjewendiyê yanî di siyasetê de xala sereke di hemû pêwendiyan de berjewendî ne. Ez vî tiştî xweşik dizanim yanî û Amerê û Kurd jî gereke vî tiştî tê bigihêjin. Lê lê di van salên bihurî de ew pêwendiyên Amerîka û Tirkî di dema Trump de rast e yanî demeke taybet de bû bes li gor li gor Tirkî Joe Biden yek ji wan kesên yanî wî dijmin dibînin ji ber gelek sedeman. Ez bawerim Amerîka wê bixwazê balansekê yanî tewazinekê çêbike navbera pêwendiyên Tirkî û Kurdan de yanî tenê ev derfeta yanî ev heyva mayî ku Ku bi silametî derbas bibe ku yanî Kurd karibin cihê xwe neverdin. Tu dibînî de ev heyve bi selametî derkeve derbas be diktor. Taben ev heyve bi Kurdan gelek heyvekê hestkar e. Heta li Başûrê Kurdistanê jî mijara budce û mûçe tu dibînî ça tamid gel Kurdan tê kirin. Rast e. Yani tu dibînî ev heyve dê bi selametî ser me derbas be gelo. Kêmtir heyvekî jî be tu zanî. Wela ez ez bi xwe ez ez bawer dikim wê bi silametî de rast e wê gelek zehmetî hebin lê ez ez geşbînim ku wê Kurd vê qonaxê derbas bikin serkeftî yanî serkeftin jî ew e ku di cihê xwe de bimên ti êrîş û dagirkirine nû çê nebin ji ber yanî gelek sedem hene weke niha berê jî me behs kir û em hêvî dikin ku sala nû saleke baş bê û serkeftî bê ji bo Kurdan ji ber pirsa Kurdî wê her di rojevê de bê yanî îsal bê salke dî bê yanî her ew wê pirsa Kurdî bê ji ber ku navçe hemû bi Kurdan ve hatiye girêdan û ev guhertinên ciyosiyasî guhertinên ku çêdibin li herêmê wê Kurd xala ser divê Kurd vê Vê muadelê, vê stratejiyê bixwînin xweşik ya navdewletî li gor wê jî bilivin û xwe nêzîkî hev bikin, mala xwe avak bikin. Belê diktor, ji xwe tu zanî welatên serdestên deverê jî dizanin pirsa Kurdan pirsekî hetmî ye. Lê li beramber Kurdan hin tundûtîjin qet hezim nakin vê pirsê, çareser jî nakin. Bi her halê dî em bizanî dê rewş berevkî ve çi diktor. Diktor Zara Salih akademîsyen ji bajarê Birmingham yê Brîtanya digel me bû. Dema te baş be diktor. Spas. Baş.